Dem baş temaşevanên hêja ez Buhar Emîn Derwîş ez bore me li xelekeke nû ji programê Eyaz. Xeleka îro de em ê behsa hebûna DAIŞ bikin li deverê ku bi şêweyekî derket bi şêweyekî zû derket di nav mentiqê de li Başûrê Kurdistanê her wiha li Rojavayê Kurdistanê êrîşê wê jî yê dest pê kirine li Iraqê. Em ê vê mijarê guftûgo bikin. Mê nas bikin DAIŞ kî ye? Kê li pişt wê ye û DAIŞ çi dixwaze gelo û planê kê pêk tênê û planê kê wê bişkin bi rêya DAIŞ'ê? Vê mijarê em ê guftûgo bikin bi mêvanê me li studyoyê Mamosta Hoşyar Mîranî şîrovkarê siyasî, her wiha ser Skypê Mamosta Cewad Mella wê bi me re bê siyasetmedar. Mamosta Hoşyar tu bi xêr bê. Sax serçav. Mamosta destpêkê de em ê herin vê raportê temaşe bikin ez û te û temaşevana û careke dî em ê vegerin stûdyoyê. Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê ku wek DAIŞ tê naskirin xwediya fikrekî selefî cîhadî ye. Armanca endamên wê avakirina dewleteke îslamî li ser bingeha şerîet û xelîfetê ye. Çalakiyên wê li Iraqê heta Sûriyê dirêj dikin. Rêberê rêxistinê Ebû Bekir El Bexdadî ye û eger em pirsyar bikin DAIŞ çawa hatiye avakirin, ew di 15 meha dehan sala 2006 de di encama civînekê de di navbera çend grûpên çekdar de ku di heman bîrûbaweriyê de ne, hate avakirin. Di wê civînê de Ebû Umar wek rêber hat hilbijartin. Piştre yekser li Iraqê dest bi çend êrîşan kir. Piştî ku rêberê wê Ebû Umar El Bexdadî roja 19 meha çaran sala 2010 hat kuştin, Ebû Bekir El Bexdadî cihê wî girt û bû rêberê DAIŞ. Piştî ku bûyerên Sûriyê di sala 2011 de dest pê kirin, vê carê DAIŞ berê xwe da Sûriyê. Heta niha beşekî mezin li Sûriyê ji aliyê DAIŞ ve têne kontrolkirin. Bi taybetî li parêzgeha Reqa, Dêre Zor û Hesekê. DAIŞ di havîna 2013 de bi temamî dest danî ser Reqa û navê wê kir Îmareta Reqa. DAIŞ wek rêxistinek gelekî tundûrew tê naskirin. Gelek kesên ji aliyê wê ve hatine girtin, serê wan hatin jêkirin û bi cesedê wan hatiye lîstin. DAIŞ bi gelek çalakiyên întîharî jî rabûye. Yek ji wan êrîşa roja 29 heyva niha 2013 li dijî asayîşa Hewlêrê. Wek tê zanîn nakokiyên gelekî kûr di navbera DAIŞ û rêxistina El Qaîdê de heye. El Qaîdê piştgêriya hemû çalakiyên DAIŞ nake. El Qaîdê Cebhet El Nusra weke şaxê xwe yê fermî li Sûriyê dibînê. Piştî ku çekdarên DAIŞ dest danîn ser bajarê Mûsil û Tekrîtê, wê rêxistinê nexşeyek belav kir ku tê de sînorên dewleta ku nav lê dike Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê diyar dike. Ew jî van bajar û navçeyan li xwe digire. Li Iraqê bajarê Mûsilê, Tekrît, Fellûce û Remadî. Li Sûriyê parêzgeha Reqa, bajarê Bokemal, Minbic, Babê, Ezaz û Cerablusê. Di sala 2011 de Amerîka rêxistina DAIŞ wek rêxistina terorîst da naskirin û navê wê xist lîsteya xwe ya terorê de. Her wiha Amerîka 10 milyon dolar diyar kirine bo kesê ku serê emîrê DAIŞ Ebû Bekir El Bexdadî jê re bibe. Hêjayê gotinê ye li gor raportê rojnamevanî di sala 2011 de hejmara çekdarên DAIŞ derdora 7000 kes bûn. Lê niha raport diyar dikin ku hejmara çekdarên wê rêxistinê gihiştiye 12,000 kes, ku ji netew û regeznameyên cuda ne. Bo bernama Ark Bahar Derwîş. Belê mamosta Hoşyar wek gote vê raportê dît yanî kurtiyek bû li ser DAIŞ kî ye çawa hatiye çêkirin. Nerîna te de DAIŞ kî ye mamoste? Nerîna min de DAIŞ fikreke dîroka wê belkî digî 1400 sala û bêhtir. Bêguman ev jî ji rewşena bêhtir ji rewşena erebî tê wek seqafet yanî. Yanî dixwazim bêjim bes tirsin li me bê girtin. Bêguman em ne dijî İslamê ne, em Qur'ana pîroz em serê xwe jêr tewênin û em misilman in. Û em iftixar dibin em misilman in. Lê kuştina Ömer bin Ebi Ömer bin Xettab û pê bikeve. Kuştina Elî Osman bin Affan, Elî bin Ebi Talib. Ev xulefayên he. Zubêr bin el-Ewam, Belê. Telhe bin Ubeydullah. Ev heme wek hadînek îctîmaîye bi fikrek siyasî va girêdayê ser tuneya el-axir. Yanî tu îro tişta li Mûsilê çêdibe belkî berî 1300 sala li Sefînê çêbûye. Şerê di navbera Muawiye bin Ebî Sufyan û cêşê Elî bin Ebî Talib de. Ev çawa tê pêkanîn? Di gorî texmîna min el-îslam siyasî, el-mal siyasî wel-hadîn el-îctîmaî. Ez ê bigorim kurdî yanî. Yanî Tu wextê bi destpêka Îslamê va tê piştî 20 sala, sih sala te nêrî wek guhortina çêdibin. Ew guhortine jî malê siyasî li pê bû. Yanî pere, ticaret. Benî Umeya herî têrê Qureyşiyan in. Yê digot em esyadil Qureyş in. Di baweriya min de esyadil Ereb in. Ew jî Wê xalê dê xuya kirin. Rast e, yanî li Rojhilata Navîn jî gelek ev isla, yanî islama siyasî bi kar hat. Rojhilata Navîn neketiye di bin bandora el islam siyasî de, ne bi vê taliyê re bê. Ewa ji xwe re feyde jê dît. Em ê hinekî kin kin. Yanî tê bîra me, me xwendiye, meseln ehdê Ebasiya bihtirîn ket bin dewlê li Osmaniyê de û heta axir xulefayê wa bûn Tirk yanî. Her kesî ji xwe re îstiglal kiriye wek siyasî ke hal e. Taban eva he istimrar bûye û nimûne dîrokê de çêbûne. Yanî wextê waliyê Bexdayê Hicac bin Yusuf Seqefî dibêje ez seriya dibînim innî er ru'use qed eyne'et hane qîtafûha Yanî ve seri çêbûne û gihiştine û serê jêkirina wa lazim e. Îro ev waliye û ev jî waliye. Yanî ev Haşim Ceyaş e ka çi ye ev ê îro hatin Mûsilê bosteke di neqeba Mûsilê û Bexdayê de. Yanî ne dûr e wê vê bike. Belê mamoste yan ev jî yanî di îslamê de sinne û şîa û gelek tiştê dî jî tê de derketin holê. Li li Iraqê çi hişt ku yanî li Iraqê şerê sinne û şîa kevne jî û gelek ji digotin lê bes Hin serkirdeyên Sinne jî yanî dijatiya xwe bi şêweyekî eşkere didane xuyakirin ji Şîetê re û ji Malikî re. Lê çi hişt, gelo tiştek heye ku hişt di vî demî de bi tehdîd ev şer fec'eten min bêjin derkeve holê? Ez dibêjim bibore. Yanî ev Dewlel Îslamiyê di Şam û Iraqê de, DAIŞ, ev heta Hemas, ev heme bêtiviyê Amerîka û Ewropa bûn gava şiyûî desthilat bûn li ser hikûm bû. Yanî Amerîkiya ev hêzên îslamî çêkirin dijî bi hala ilmanî wek şûiyet, teban ez ne mudafeçiyê şûiyetê me jî. Yanî cara dawî Babra Karmel Reîsê Efxanistanê li ser hikûm bû, di bin destê şûiyê Sovyet da bû, nav şûî bû, 32 wîlayetê xwe va, du partiya du hêzê îslamî redda wi kirin. Burhanedîn Rebbanî û Hikmetyar, Qelbedîn Hikmetyar. Piştî sê sala, piştî du sala yek bû serok û yek serok wezîr li hev ketin. Emrîka Talaban zaid ew her du hêzê dî Emerîka amede kiribûn. Emerîka çek û sîlah dabûn wa. Emerîka mal û pere dabûn wa. Yanî heme bêtiviyê dijî wa Emerîka çêkirin. Wek ev tevgera Hemas eva îro em dibînin dodê Yasir Erefat û Munezeme Tehrîr. Li Iraqê kî pera didê DAIŞ û. Ez wek diyar bikim. Belê fermo. Îro DAIŞ bûye wek bidaekî holê de, sahê de. Yanî tu li derekî ramîne ino DAIŞ xizmetik eşkere diyar ji nîzama Sûrî re dike. Belê. Tu li dera dî dinere ino bavo were ev destê Îranê de ye senî Îran ye. Senîetik Îran ye yanî herre were. Ya dîtir tu îro lê nêre em meselen dibêjin ve DAIŞ hatin Mûsilê û DAIŞ Mûsil rizgar kirin wek di mefhûmê wa de. Îro ê berdevkê Î'tîsamatê Mûsilê dibêjin na ev şoreşik heqîqî ye di diddê nîzama Malikî de ye, ev îrade û viyana gelê Mûsil ye. Bêguman ew kî ne rastîk di vê de jî heye. Yanî rastiya wê çi ye? Ino ji dil. Î'tîsamat kirin, Malikî perçiqandin. Ji dil cêşê îro leşker yê îro parêziya Mûsilê dikir ne mecbûr e xwe bide kuştin ji ber bi seqafeta şîiyetê rabûye ne musteed e berevaniya ê sinî bike û bi rehetkî berda. Gelo ego vî şerî pê xistin agirê vî şerî û DAIŞ herikandine bo wê derê teweqû dikirin vî reddiyê ji sinnet ji sinna meselen dijî şîa? Ez dibêjim belkî ya ji dil û ya rast û dirist hê çênebûye, di baweriya min de hê çênebûye. Ev heme wek qaşûlan in. Yanî ya liba wê ya nêva wê hê nexuyayê hê diyar nebûye û ecindê va her kesa tê de hene. Yanî Îran dixwaze hinek mesalih bi Emrîka re biborêne. Vê meselê. Emrîka jî dixwaze ev hale çêbe ji ber yekî ya Emrîka derket ne rast. Ino em ê irhab û teroristê hemiyê ji Efxanistan û Şîşan û Somal em ê hemiya bînin bikin kom û li derekî bikujin û tune bikin derneket rast. Berê wa da Şamê û Dîmeşqê û Sûriyeyê derneket rast. Îro vecar dî tu dibîne halek eksî vegerandine. Yanî heger bi 7000 insan bê bi 12000 insan bê DAIŞ nikare vê bike. Yanî hadînek îctîmaî, civatî, pêrayê xelayan erebî jê dibêje xelaya naîmê yanî kesin razayî ne lê guhê wan ye heta ev wed'ê he çêbi û heqîqet ev wed'e çêbû. Ev wed'e îro çêbû tu lê dinêri çawa wek erebî dibêje hebbe yanî heme Mûsilî tê rabi. Wê çi bê niha? Baweriya min de wê bigihê wed'ê xerîta xeraitê Kondalîza Raîs, Şerq el Ewsat el Cedîd. Ino yê xetitan de ne hema rûniştiye bi qelemê çêkiriye, mal û pere lê dane, şêwirkar lê xericîne. Belkî ev 20 sal e. Û ez dibînim wê ne îro jî bê, wê ne ev sala bê jî bê, lê wek name ne eşkere ino bira Iraq ya teqsîm ye. Iraq ya perçebûn ye, Iraq dîtir Sunne û Şîe, taban wê divê bidin xuyakirin. Belê, em vegerin ev ê destê wa di DAIŞ de heye, wa kontrol dikin, wa birêve dibin. Yek ji wa jî Îranê ye dibêjin. Te jî te behsê kir, te got Îranê dixwaze hin berjewendiyê xwe bi Amerîka re li ser sahê birêve bibe. Gelo yanî plana Îranê li niha tiştê ku ji DAIŞ de kir di Iraqê de birêve çû hemû yan na? Ez dibêjim Îranî ta roja îro serkeftî ne. Yanî wek nerîn serkeftî ne di felsefa xwe de û di siyaseta xwe de. Yanî Îran ne halek şîe dimeşîne wek şîe wek diyanet. Belê. Îran hê li ber çavê wî ye halek netewî halek el farisî ye. Li îmratoriya el farisî ye ji heqê wê jî mumkin xewna wê de ji heqê wê ye û pê çi. Fe îstiglala şîe ne bes wê ereba heta şîe Efxanistan û heta şîe di kî derê de wê vê îstiglalê bike wek haletek dînî min ecil wek gotiş ji bo haletin netewî û teşkî avakirina îmratoriyek farisî. Belê, belê mamosta ez ê nirîna Doktor Cewad Mella jî bistênim li ser DAIŞ'ê û hebûna wê. Doktor destpêkê de tu bi xêr bê. Ser sera û ser çavan. Doktor, yanî niha tenzîmeke bi navê DAIŞ li di perçeyê Kurdistanê xwe birêve ditin, yanî êrîşan dikin. Yanî ev ji ku hatine? Tu vê divegerînê çi? Ew meseleyê DAIŞ'ê gelek ez teşbîha wê dikim bi meseleyê Talaban. Talaban di nav çend hefte serokên Efxanî çend hefte kesekî ji wan nehişt weke Hikmetiyar û Rebbanî û berê Talebanî bi çend roj jî îxtiyalê Ehmed Şah Mesûd kirine. Belê. Taleban çawa wek Seddam û Bin Laden li ser destê CIA dihatibû damezrandin. Belê. DAIŞ eynî tişt e. DAIŞ planekî Emerîkî dixwazin planekî mezin li nav vê mentiqeyê dirûst bikin. Yanî yanî di nerîna te de DAIŞ niha plana Emerîka birêve dibê li li Iraqê? Belê sedî sed. Çi plan e doktor? Ew plan çi ye? Siyasetmedarê Kurd yan Ereb yan Rojhilat Navîn fikir dikin ku Rojavay dewletên Rojava wek Amerîka û Ewropa dixwazin meşakilê mentîqe hel bikin. Ewana meşakil ji mentiqe re dirûst dikin. Ewana heger mişkiley me hel bû, mena wî ewana lazim nabin. Yanî mişkile dirûst dikin ji bo em bi her tim bi hewcê wan bin. Belê. Her wiha meselê Efxanistan, meselê êdî evana qet mişkile hel nakin û heger min welatekî mişkileyê wê tune ye, mişkile bo wê dirûst dikin. Belê. Ji bo xelk bi hewceyê wan bimînin. Berjewendiya wa di vê mişkilê de niha ya li Iraqê çêbûye çi ye? Berjewendiya wan e diyar e, dixwazin dixwazin her her tim xelk li dora wan xelk li dora wan kom bibin. Ew ew wek meseley îslam û mesîhiyet û yehûdiyet e, ev bi hezaran sal xelk ji şeytanê ditirsînin. Belê. Ji bo neçin cehennemê, evane jî şeytanekî her tim dirûst dikin. Paşê wexta îstîfade ji wê şeytanê dikin û men û tiştekî jê dema derdikeve weke Bin Ladin û Saddam û xeyrê wê, niha DAIŞ'ê hatiye meydanê, piştre ew ê şerê DAIŞ bikin weke çawa şerê Saddam û Bin Ladin kirine. Doktor, cihê Rojavayê Kurdistanê ji vê plana DAIŞ çi ye û li ku derê ye? Meseleyê Kurdistanê bawer bike xwişka delal, meseleyê Kurdistanê kesekî behsa wê nake. Meseleyê Kurdistanê wenda bûye. Em ez tê bîra min berê 50 sal wexta kesekî bi xerabî behsa Kurd bike, em gelek kêfa me xweş dibû. Walla behsa me dikin. Her her bi xerabî ha. Belê. Navê me tê de ye. Îro hemû partiyên Kurdistanê behsa netewayetî dikin, em neteweyî nin, em rezgarî ye, em azadî ye û kesekî ji wan tune ye li programê xwe dewleta Kurdî behs nekiriye. Behs nas meseleyê îstiqlalê Kurdistan wenda bûye. Heyf e û hezar heyf e ew pêşmergeyî me yî qehreman xwîna xwe dirjînin ji bo ew Saddam biçe Malikî biwere, Malikî xerabtir e li Saddam e. Îro Beşar Esad biçe yekî dî xerabtir e ew were. Yan ew Erdogan biçe yekî xerabtir tê. Belê ev Teqrîben Kurdê Îran nemûneyekî gelek mezin e. Ew Xenî Bilûriyan nêzîkî 20 sal li zindanê şer mabû. Belê. Xebatekî mezin ku şah nemîne çû Xumeynî xerabtir li şah hat. Yanî doktor. Dijê Ehmedê Nejad yan dijê êdî dikin yekî dî were. Ew meselê hane hellê qeziyê Kurd nake, pêwîst e Îran û Tirkiye û Iraq û Sûriye ji Kurdistana me derkevin. Ew qeziya me ye. Dewletekî me hebe. Heger ew nebe, ew xebata hemû bi belaş. Baş doktor ev dewlet wê çilo hebe? Yanî ti derfetê di vî şerî de ti nabînê ji bo berjewendiya Kurda? Dewleta Kurdî. Belê. Ê dewleta Kurdî ew bi tenê ku bi berjewendiya Kurda ye. Belê doktor yanî di vî şerî de tu nabînê wê Kurd karibin em bêjin elel eqel jî yanî hinek dibêjin ino wê Kerkûkê niha pêşmerge seytere ser kiriye lê karin bêjin ev madey 140 e. Tu vê çawa tu dibînî? Ew meselê qanûnê Iraq û madeyê 140 e hemû derew bi derew bi derew e. Dixwazin me bixapînin. Ew madeyê 62, 63, 64 e li muahedê Sîverê ku dewletê Kurdî tê de ye em ji bîr bikin bi li 140 bên girêdan û 140 qet nayê dî. Belê. Ew meseleyê Kurda gerek li roja 2003 wexta dewleta Iraqê nema gerek Kerkûkê bi destê xwe bigirin. Belê. Belê doktor tu bi me re bimêne ser hêla Skypê mamosta Hişyar ez vegerim aliyê te. Yanî nerîna te çi ye ser gotinê doktor Cewad? Ji xwe spasiya doktor Cewad dikim. Pirsyar wisa ez ber neketim ez dixwazim pirsyar taybet be yanî. Pirsyar yanî nerîna te çi ye doktor Cewad Mella dibêje dibê tişta ku niha çê dibê li Iraqê di şerê DAIŞ de yanî hemû tiştek berjewendiya Kurda di nav de nîne. Baş nerîna te de divê de çi ye? Rast e tiştekî Kurda di vî şerî de wê nikaribin bi dest bixin? Ez çi dibêjim min xwendiye di şoreşa de dibêje. Len nexser fil sewretî şey'en sîwa qiyûdîna. Bawer bike em tiştekî naxusirin ya qeydê xwe têne. Em ê bi zincîrê xwe bixusirin. Ew qeydê destê me. Çi tişta di rojhilat de çêbe em kurd em jê mistefîd in û em ê mefa bikin. Lê çi hê? Îro wek pêşmerge, pêşmergê Kurdistanê rûpelekî spî ye, sefhetun beyda. Ew dersê herî baş, herî hesen, bersiva ereba û heta ê derdor jî bi nebaş û nerast jê re hatiye. Ragihandina erebî nikare rola ê pêşmerge derêxe wextê dibeze avê de ê ereb. Nikare derêxe. Seqafa wê nefsê vê seqafetê ye. Çanda wê, rewşena wê nefsê vê. Ez dibînim ino ji xwe em ê feyde bikin wek Kurd, wek Kurdistan lê bêtiviyê wê hene, girîngiyê wê hene. Yanî pêşmergê îro diçe Mûsilê berê xwe de kuştinê. Yanî girîng e zaroka û ne birçî bimîne, li ser zaroka xwe nefikire. Belê. Doktor, mamoste em werin aliyê yanî dewletê ne dewr û berê Kurdistanê. Tirkiye jî, Tirkiye jî dibêjin yanî berjewendiyek wê heye di vî şerî de ku ew li aliyê Kurda rawestê. Gelo ev tişt mumkin e û bi taybetî jî Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Ev tişt mumkin e ku teawunek çêbibê navbera Kurda û Tirka dijî DAIŞ? Ez dibêjim em wextê bigihin siyasetek hekîm, Tirk dewletik Eleqil berçav dewletik dîmokrat ye. Tirk dizanin danûstandinê bercewendiya bikin. Tirk dizanin wek Tirkiye, wek nîzam, wek sîstem. Dizanin demê jî bixwînin û dizanin li kî derê feyde dikin û li kî derê dixusirin. Lê Kurd dizanin vî tiştî? Belkî nizanin, ez hîvî me Kurdê bizanin, Kurdê bigihîne. Yanî çare tê tunîne Kurd divê bigihîne. Yanî min dixwest ez bêjim îro ev pêşmerge serbest e diçe. Diçe heta Kerkûkê û Mûsilê û nizane wan menatiqan nas nakim lê dizane wek xasîra wê muemmene nisbetî tirk a. Belkî beriya deh sala ba kurdê wek me wek te wê dil bi tirs ban ino ve ev çûn ka tirsa tirk a. Tirk dizanin xwendinê bikin. Erdogan taban ne wesfê û didim camêr wek dijmineke roja îro jî ji qediya me re wek tevger biya reîswizara bi heşt dijmina. Dijminê heşt dewleta bû. Îro wek ew dibêjin sifir eda. Dijminaya mayê bi kurda re wek sîstem. Belkî projeyê wa hene safî bikin, çarîser bikin û min dixwest no ne û xweziya min jî bû no Kurd bikarin wê danûstandinê bikin wekî ev dijminê hev dikin. Belê. Be çi di çi şerî de Kurda dikin? Yanî her tim dijminê Kurda di wê asta gemar de ye, di wê asta ku ne ti dewletek yan ne ti civatek navdewletî wî dijminî qebûl bike. Lê wisa jî dema ku ew dijmin em dibêjin diroxê, ew hestê bi serketinê cem Kurda jî çênabe. Her tim di di bi erebî dibêjin hair dimênin, nizanim yanî. Nerîna te de ji ber çi? Ti bes vegere dîrokê. Ebdirehman El Arif ê herî dijwar hate nisbetî Kurdistanê. Ino ez ê Kurda tune kim û sewra Serok Berzanî û nizane çi ez ê tune kim ew kim. Ebdirehman Bezaz jê dipirsyar dikî dibêje tê çawa bikarê wa? Yanî tê bi çi terîqê bikarê wa? Erebî dibêje, bêje sewfe uqatilul kakate bil kakat. Yanî ez ê kaka berdim kaka. Em jî bi çanda vi dijmine esirîne. Em jî bi seqafeta vi dijmine esirîne. Yanî taben mixabin e yanî. Lê ez dibêjim em wek Kurd divê yanî em bixwazin nexwazin divê em ji vê astê biborin. Em bigihîn îro azadî metlûb e. Îro mafê gel li erdê ne. Dem bibore Saykî Spîko dî wê çêbe em ê bimînin bêbar. Belê. Belê ez vegerim aliyê Doktor Doktor Cewad. Doktor di nerîna te de ev şer wê çi bandora wê bê ser mala kurdî bi taybetî li başûrê Kurdistanê? Ez ji te re bêjim ew yek gotin ji gotinên hevalê me yê ku li gel te rûniştiye min nebihîstime. Gotinên wê gotinên wî tiştekî ji gotinên wî nebihîstim. Belê. Ez dengê te dibîzim ez dengê wî nabîzim. Bibûre em ê ji kontrolê xwazin vê problemê bo te çareser bikin. Baş. Belê. Xwişka Delal. Belê fermo doktor. Ew meseleyê Kurda bawer bike. Dijminê Kurda ne Malîkî, ne Erdogan, ne Beşar Esed, ne Ruhanî, ne Emerîka, ne şerq e ne xerb e. Dijminê Kurd, Kurd bi xwe. Kurd bi xwe niha di Kurdistanê nêzîkî sed hizb û partî hene. Belê. Her yek dijê êdî bi milyarata serf dikin, casûstî li ser hevdû dikin. Ew tiştê hane me dihêle ku em dawiyê xelkê bimînin. Xebata me ye gerek em yek dest bin bo azadî û serxwebûna Kurdistanê. Tu nizan, tu nedît ew sê çar mirovê bi dişdaşe li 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 Fellûca leşkerê Emerîkî gêj kirine. Niha 500 kes li Daîş e hişt ku eskerê Îraqî bireve. Baştirîn Tfengçî dinyayê. Belê. Baştirîn çekdarê dinyayê Kurd in. Qehremantirîn piyavê dinyayê, mirovê dinyayê ew pêşmergey Kurd in. Bes çima serkirdey Kurd yek nagrin, dewleta xwe ava nakin? Çima doktor? Bawer Ez jî bikin ve ne hem Amerîka, hemû jî ne vê pirsê DAIŞ'ê, ne dikin. Iraq, ne kesekî dikare li ber me bisekine. Ew ê birevin. Çawa ew ê eskerê Iraqî reviyan, ew ê birevin. E baş doktor çima yanî ji ber ez ji vê pirsyarê dikim çima nagê? Yanî ev pirsyara hemû xelekê me ne yanî. Ez zanim çima. Ji ber ku ev e 2300 sal em bê dewlet in. Ji wexta împaratorî Mîdya ket em dewletê me nema. Carna em îmaretekî me hebû yan dewletekî me hebû bo salekî du sale bo beşekî li Kurdistane bes bo hemû Kurdistane berdewamî dewletekî kurdî nebû. Ji bo wilo li nav ev 2300 sal niha em di haletekî saykolojî ji azadiyê ditirsin. Ji ditirsin ji ku ji qefesê Iraq û ji qefesê Tirkiye û ji qefesê Îranê û Sûriyê derkevin. Ditirsin ku ji wê qefesê derkevin gurgekî me bixwe. Ew ew haletên saykolojî em zo gelek gelek bi quwet in. Berê midetekî ez li gel Doktor Kemal Kerkûkî wexte dîtim li Parlemana Kurdistanê cê re gotim kekê min e erdê we heye, esmanê we heye, leşkerê we heye, hikûmet e, parleman e, hemû tiştê we heye. Sifetê dewlet li ew ziyadtir heye? Got na. Gote çima îlan nakin? Got ne Sûriye, ne Tirkiye, ne Iraq, ne Îran qebûl dike. Kekê min e. Got yanî tu ji wan ditirsî? Got belê. Got heger tu ji wan ditirsî hevqas, ewana ji te ditirsin hevqas. Bes tu nizanî tu ew ji te ditirsin. Belê. Pêwîst e em rabin bi rastî. Ew raperîn, serhildan, şoreş gunehekî mezin heger bo istiqlal û azadî û dewleta kurdî nebe. Niha kurd di çi qonaxê de ne doktor? Kurda birjê bê dewlet e. Doktor. Gunehekî mezin ku ew partiyên ku xwe hîsab dikin ku bo kurdîtiyê, bo netewayetî îş dikin û dibêjin Kurdistan neman, rojê dî li Şamê yan li Bexdadê dibin, ew e gunehekî mezin. Pêwîst e em miletekî bi rastî serhildanekî mezin bikin li ser ew serkirdey ku daweyî dewletê kurdî nekin. Belê, nexwe niha kurd di çi qonaxê de ne? Gelo ber bi çi ve diçin kurd niha? Wê xwe wek xwe bimînin? Ez dengê te baş nayê. Doktor, min digot kurd niha di ber çi qonaxê de diçin? Em hîşta Li qonaxê esrê hecerî em em li 20 li qernê 21 e bes bîr dikine berê 2300 sal e. Em li li sîqeta xwe bi xwe nemaye. Belê. Pêwîst e em sîqeta xwe vegerînin. Yanî her kesekî ji me ye dibêje ez kurdekî Iraqî me, ez kurdekî Sûrî me. Ew Sûriye û Iraq e di welatekî mustene'e hatibû dirûstkirdine li ser serê me ye. Pêwîst e ew ew welatê mustene'e rakin ji serê xwe. Pêwîst e em eqlê xwe azad bikin li ew dewletana. Belê. Azadî gelek rehet e, gelek asan e, bi taybetî em gelek dikarin wê biparêzin. Otonomî û fîderaliyete li gel ew wehşiyane nayê parastin. Belê. Belê zor spas Doktor Cewad Melle tu bi me re bûyî ser Skypê. Mamosta Hişyar ez vegerim aliyê te. Yanî di nerîna te de çiqas rast e ew gotina ku dibêje dewleta kurdî ya serbixwe li birê de ye? Ez min dixwest berê hema hinekî tebîniyekî bêjim. Fermo. Me wek armanca DAIŞ bes hema piçûk yanî şîarê wê îmel xîlafe ala nehci nubuwe yan xîlafetekî ser riya nebiya em ê çêkin yan mesîrê Himze em ê bixwin. Nezûq mazaqehu Himze. Ev şîarê wan e. Ez dibêjim çi qonaxe heyî nîşanê wê hene. Belê. Û derfetê wê hene. Na em Kurdê Sûrî ne Kurdê Sûrî ne. Em wek Kurdê Sûrî em cida bi li ser Rojavayê Kurdistan û Kurdistana Rojava û Kurdistana Sûriyê û Kurdê Sûriyê ev heme dimîne taybetî ji me re. Lê îro heta îro û ez dibînim ya herî baş e ta îro jî ez dibînim baş e ino Kurdistana Iraqê û ez dibînim Kurdistana Tirka. Ji ber Wek dîrok jî bê ev çandê me jî em jî esirî ne. Yanî tu niha du kurdê Sûriya bîne ê herî baş muteesir e bi seqafa Be'es û nîzama Beşar Esed û Hafiz Esed wek Be'sîkî. Û tu siyê Eyranî jî bîne mumkin di doja wek Xumeynî û Lata û wa ruhiya ew dibin. Îro bercewendiyê iqtîsadî lazim in. Yanî heger Kurdistana Iraqê ne di vê xurtayîtiyê da ba, ne di va mal û perê he da ba, îro tirka bi rehetkî wê pişta xwe nedaya vê tişta çêdibe hemiyê. Tirk dizanin ino berê Kurdistana Iraqê li welatekî ye. Tirk dizanin. Yanî ew problemê tirka çêdikirin yek di du sê çar hemi bi riya pera hatin avakirin û safîkirin. Ez. Wek hîvî, wek omîd ez dibînim ino dewleta kurdî wê çêbe, bes divê ne musteneh bê, divê di bin bingehê rast da bin, em ne Kurdistanekî çêbin sibê bibe Somal, em ê ne wê bixwazin, ez wek şexs ne ji xwediyê wê me. Belê. Kurd li Tirka mamosta, Kurd li Tirka yanî kêfa we hat dema pêşmerge ketin Kerkûkê de lê bes Em bêjin desthilatên Tirkî di li nerehetiya xwe dan xuyakirin û gotin eger pêşmerge li Kerkûkê bimên gelo mumkin e Herêma Kurdistanê wek em dizanin îtîfaqîk li gel Tirkiye hatiye çêkirin ser neftê heta 50 salî bê jî yani mumkin e bi vê îtîfaqek çêbê li nav wa de ku Tirk neştexilin û karibin li wir bimênin? Em xweziya em wisa piçekî bêhtir ser bixwe ban. Yanî dilnerehetiya tirka zelal e. Zelal e, xuya ye. Kurdistana çêbe wê siba diroma wê û rola wê li tirka hebe. Kurdê tirka taban wek bakur, wek Kurdistan yanî xweziya ew ewa wê jî wisa ew mizdaqiyete bide xuyakirin. Xweziya yanî ew baweriye bide xuyakirin. Wek gel, wek kurd Li kî derê bibihîze tiliya yekî kurd xwîn jê hatiye qebûl nake. Lê ev êdî di meselê siyasî de û daxuyaniya de tu vê bikê û şiklek dî heyê ez wek siyaset ez nabînim rast û durist. Mamosta em werin ser Emrîka jî. Yanî Emrîka em bêjin bersiva wê ser va hêrîşa ne li gor asta ya ku dihat tewequkirin. Gelo mumkin e ji aliyê kurda de jî Bersiva wê wilo em bêjin kêm bê yanî. Nizanim Kurd bêguman Kurd jî ne bi xwe ketin tê de. Lê carna wek hestê min ino Kurdistanê bi nezaniya dijmina çêbe. Erê em amede ne û mal û pêşmerge û sîlah û ew bes nezaniya dijminê me, hovitiya wa, nedîtina însan li ber çavê xwe, binpêkirina malê mafê gelan di baweriya min de Kurdistanê bi wê çêbe. Yanî îro bi rehetkî dirûşimê avakirina Kurdistanekî bi rehetkî ye. Bes divê em jî bawer bin. Ino evê îro em Kerkûkê ji war dixwazin wek hevbeş, wek şirîk û dibêjin saet xweş, ha îro wê pîlana dudê me cardî çêkin. Divê em jî hişyar bin. Ez dibînim ino derfet. Wek nav nîşan mewqif Emerîkî jî temamtir nemayê. Yanî îro hevbeşê Emerîka çêbûne, Emerîkî bi xwe bi xwe yanî wek siyaset Obama niha siyaseta Emerîkiya dike wek gel. Erê ez jê ne razî me, xweziya cumhurî ban wê helwest ne ev ba, bes îro Emerîkî jî ji herba tirsiyane, şer û cenga tirsiyane, ino bira bes me bibin herba me, yekê da xusirî, di dua da xusirî, sisiya da xusirî bes e. Îro Emerîka Erê xelel di tewazinatê wê de hê û nakokî ew tê de hene jî, bes di baweriya min de Emerîka behtir temsîla mesalihê xwe dike. Ne Kurd li ber çavê wan in, ne Tirk û ne tu miletê dîtir, Emerîka ewelen we exîrin. Belê. Ez vegerime pirsa dawiyê ji te bikim mamoste. Daiş wek ku em bêjin pereşût ket bin pereşûta Sinna de li Iraqê lê Sinna jî gelek ji wa jî diyar kirin ku ew ne bi ware ne. Gelo ev tişt wê bê wek nemekê yan niqmekê ji ser Kurda? Di baweriya min de bû wek şexs, wek şexs bû nemetik. Ji ez wek şexs, wek kes û nameyeke jî ji her kesê re ino Sinnê Sûriyê hûn jî xwe amede bikin. Ji ber ew nakokiya emelî Kew nekirin nikarî li Sûriyê pêk bînin navbera Sinne û Şîe. Me li vê derê teqandin. Heger li Sûriya biteqandiya mumkin negiha vê derê. Yanî ew xeta Sinnî jî wê diyar bê û ew xeta Şîî jî wê diyar bê. Bêguman Kurd ji her du xeta bara mezin ya wan e. Bîdelîl îro banga Sîstanî berî du roja heta serkirdayîtiyê wa ê bilind ê mirov herî pesnê wa dida Îro cahiz in, amade ne di bin şîarê elewiyet, şîiyetê de îro şer bikin. Teben şerê kêjwar ne muhim e, el muhim şîe bihemênin, biparêzin. Fe di baweriya min de madem sinne hê û şîe hê, teben em wek kes, wek siyasî, wek gel em naxwazin ev nakokiyê hedna wa de çêbin, em xwazin selam û aştî wekhevî hebe, lê talema nînin, Bawer bike em Kurd di mefayê de ne û em ê ser bikevin. Lê yek tenê min dixwest derfetê bid min. Belê fermo. Ew pêşmerge divê ne birçî bê, divê çavê wi, bîra wi, hizrê wi divîn nemînin ser zarokê wê. Divê bişeire ino ew pêşmergê ji vê derê û 300 kîlometre hati bi yek armance, bi yek hedef. Belê. Belê zor spas mamoste Şiyar Mîranî şîrovkarê siyasî ti bi me re amade bûye li studyoyê. Ez spasiya Doktor Cewad Mela jî dikim siyasetmedar e bi me re bû ser Skypê. Temaşevanên hêja xeleka Eyaz ya îro jî bi dawî hat. Ta rojeke dî bên xêr û xweşiyê de.